Piştî biryara Rêxirawa UN bi birîna 200 dolarî ji ratibên mamostayên qutabxanên li Kampa Domîz, hijmarek ji van mamostaya li pêşiya deriyê Rêxirawa UN xwepêşandanek li dar xistin bi vê mebestê û hêjaya ku wan bi bîr bînin ku ratibê mamostayên Kampa Domîz gelekî kêm e û nikarin jiyana xwe berdewam kin bi vî ratibî ji ber ku piraniya wan di xaniyên kirê de ne. Bi rastî em wekû stazê Rojava û wekû stazê penaber li Kurdistanê xuyaya divê em poşman bibin ser mamostayiyê. Yanî em ê mamostayiyê kin û ezabê xwin û tabê kin ji bo ku ratibê me qut kin. Ez weke mamostayê zanistê mumkin ez terkîbdoyî bikim ji bo ez bi'eşim mana tu. Bê ratib ez ê çawa ez ê çawa jiyana xwe bibêrim? Ez ê çawa wî mêjiyê xwe bişuxilînim ji bo wa zaroka? Bê ratib. 200 dolar ji me qut kirin, dimêne 400 hezar ji min re, divê ez kiriya xênî bidim, divê ez kehrebê bidim û xwarina û elaca û textorin. Bes ez vê pirsê ji UN dikim ka ez ê çawa jiyana xwe bibêrim. Bi rastî xwestekê me hene yanî me em vê î'tisame hem derketine ji bo xwestekê me UN heger berjewendiya zaroka deyne ber çavê xwe li bila destpêkê de berjewendiya mamosteyê deyne ber çavê xwe û em bi rastî yanî em xwe dihsin em kêm in. Em nava ser rêyan ser va kolana dimeşin em dihsin kêm in qîmet ji me re nemaye yanî. Wallah ez ez bêjim mamoste ekter şî unsurekî got teebê di karê wî gelekî mut'ib a. Karê wî ê herî giran a, barê me giran a. Zarok her emaneteke û sukura me de ya. Gereke yanî îhtîmameke ji lo bêhtir pê hebe, gereka zerfî jî bi qedrên zanibin bê ew jî çi dikê, çi çi dihise hê meşakilî çi hene. Ne bes pera, ne bes pera yanî erên ha sekinandina me ji bo vê qutkirina va perayê bes nafikirin inu ka em çi bi muanatê de nin. Ha em li vê medresa ez mamoste me di medresa Kobanê de. Muanatek heye li cem hemû muderisîna bi me nahisihin. Yanî gereka û zanin bê ev emanet giran a. Zarok herî muhim e li cem me hemû a. Em wekî mamosta li kampa Domîzê destpêkê em hatine vê derê munezemê tenê da me hikûmet 200 dolar tenê da me me derisand. Pey wê re terbiyê tebeniya me kir arîkarî da va munezemata ji bo arîkariya mamosta ji bo meîşetê kijmerkirina 600 dolar. Vê taliyê vê munezema 200 dolarê me rakir. Taban sebeb çi ye negote me û ne iblağa kes mamosta nebûn medresê munezema yanî negihawî çikî werê cem bê meselen ev 200 dolar rabû me meselen daê filan lacaeya me da filan mamosta. Birîna ratib li ser mamostaya astengeke herî mezin di jiyana wan de kiriye. Lewra ev mamostayên daxwaza mafê xwe dikin ji kesên berpirs di vê biryarê de. Ji Kampa Domîz, Cemîl Osê, Ark.